xwe ava bikin yanî rê ber lê ber me girtî bû yanî. Lê mixabin em ne em negiyan cihê xwe em di rê de em da rê de di riya navbera Yunanê û Tirkiyê de ji xwe te dît dema ku xelk penaber dibûn di wê riyê de em dihatin girtin. Belê rast. Hemû tiştê me ji me distandin û ji xwe gelek hewldan min da yanî 4-5 derba me me hewl da ku di riya Qaçaxî. Qaçaxiyê ji herim ez ne nekiyam Yunanê. Zehmet bû. Piştî wê na min nema hewl da bi rastî. Ez li Batmanê mam me perwerdên û karên sînema wê dekê berdewam dikir. Sala 2017 de di heyva heşta niha de ez vegeriyam Rojavayê Kurdistanê. Tamam baş ana em vegerin lo pêr pêr. Dema divekiriya Rojava ji xwe te berê xwe da Zanîngeha Rojava li wê derê jî te beşê ziman xwend. Di giya sala çara te de jî berda te berê xwe da sînema. Yanî ew çi biryar li ba te çêbû û tu giyayî sala çara û tu dev jê berde û tu berê xwe bide sînema? Bi rastî nizanim yanî dema ku Zanîngeha Rojava dema ku wêjeya kurdî li zanîngehê li wê dekê dest pê kir Wê çaxê bawernameyên ên wek dibêj bekalorya ne hewcedar bûn. Yani tenê hewcedarî astên kurdî bûn. Îca ez û hevalê xwe me bi rastî hevalên xwe gotin çima na yani em bixwînin wêjeya kurdî ew jî zimanê me yê dayikê ye. Ez kêfxweş bûm me ev beş hilbijart bi rastî ez ne poşman im. 2017 me Zanîngeha Rojava me wê dekî xwend heta 2022 bû 21 bû nema têbîra me. Lê sala çara sala dawî yanî min ê derçoya bi min te jî virda. Ji ber ji ber ji ber sedemên şexsî bû jî sedemên yanî ne destên bûn. Ê? Nefsî. Sedemên deronî bûn bi rastî ma yê deronî pêş ve çi hebe. Deronî bûn ne? Sedema dûrketina min ji zanîngehê carna min meselen ez min li dor xwe derî min ji xwe re digot ez ne ez ne li cihê xwe yî guncaw im. Yanî dema ku mamoste ders şîrove dikirin tenê dersa mamoste Beşîrê Mela Newaf a şano ez lê baldar bûm îşê min ser bû. Semînera mamoste Salih Heydoy a folklor ez lê baldar bûm. Wekî din Ez yanî semînerên din ez tê de windayî bûm.